Dema xweş be bînerên hêja îro şeşê gulan 2021 ji rojan roja pêşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên li seranserê cihanê rodane me hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cihanê de ji we re pêşkêş bikin. Belê careke din dema xweş bi bînerên hêja li Libya ku hikûmeta demkî ji bo pêkanîna aramî û hilbijartinê hatiye erkdarkirin bi zoriyan re rûbirû maye. Yunanistan daxwaz ji hikûmetê dike lihevkirinên rayaya deryayî ya bi Tirkiyê re betal bike. Serokwezîrê Libyayê Debîbe anî ziman ku ew di vê mijarê de weke Yunanistanê nafikirin. Debîbe got di demeke kin de wê serdana Bîngazî jî bike. Serokwezîrê Lîbya Abdulhemîd El Debîba têkildarî rewşa dawî ya li Lîbyayê ji televîzyona El Cezîre re axivî. Abdulhemîd El Debîbe li ser pirsa peymana 27 ê Mijdara 2019 navbera Tirkiye û hikûmeta Wîfaqê de hatî îmzekirin û bertekên Yûnanistanê wiha got, Di mijara peymana deryayî ya navbera Tirkiye û Lîbyayê de em weke Yûnanistanê nafikirin. Em ê ji vê peymana ku di berjewendiyê gelê Lîbyayê de ye betal nekin. El Debîbe diyar kir ku di mijara derketina çekdarên ji bo pereyan hatine welat ku şer dikin, wan bi welatên peywendîdar re hevdîtin pêk aniye û nîşaneyên baş derketine. Serokwezîrê Lîbya anî ziman ku ji ber pêwistiyên sereke yên civîna li Bengaziyê nehatibûn kirin, serdana xwe betal kiribû û ev serdan wê di nava demê pêş de careke din pêk were. Koordîneyek me ya bi Artêşa Niştîmanî ya Lîbyayê re nîne. Koordîneya me bi Serokê Şaredariya Bengazî û hêzên polîsan re heye. Ji gotinên Ebdulhemîd El-Debîbe xuya dike ku di navbera hikûmeta demkî û Artêşa Niştîmanî ya Lîbya ku serkêşiya wî Xelîfe Hefter dike nelihevkirin heye. Herwiha El Debîbe da zanîn ku wan 80% hêzên çekdarî yê li welat kirine yek û di bin pêşengtiya Netewên Yekbûyî de Komîsyona Leşkerî ya Hevbeş hatiye kirin. Serokwezîrê Lîbya Ebdulhemîd El Debîbe hêvî kir ku ew bikarin ji bo hilbijartina serokatî û parlamento ya ku wê 24 ê Kanûnê de pêk were kir û ev tişt anî ziman. Em dixwazin bi avakirina destûra bingehîn, pêkanîna hilbijartinê dawî li pêvajoya demkî bînin. Belê her beriya van axaftinên Serokwezîrê Lîbya Debîbe, Merkel û Erdogan jî bi riya vîdeokonferansa axivîn. Merkel ji Erdogan xwest ku hêzên xwe yên biyanî yên ji Lîbyayê derxîne û got ev yek wê peyameke baş be. Serokwezîra Almanya Angela Merkel têkildarî hebûna çeteyên Tirkiyeyê yên li Lîbyayê bi Serokomarê Tirkiyeyê Erdogan re axivî. Merkel ji Erdogan re got, Bi vekişîna çeteyên xwe ji Lîbyayê re wê peyameke baş were dayîn. Hikûmeta Almanya li ser civîna bi riya vîdeokonferans ya navbera Merkel û Erdogan daxuyaniyek da. Aliyan piştevaniya xwe ya ji bo hikûmeta Abdulhamîd El Debîbe ya ji bo aramkirina rewşa welat û amadekariyên ji bo hilbijartina 24 ê Kanûnê anîn ziman. Di vê navberê de Wezîrê Karê Derve yê Tirkiyê Mevlut Çavuşoglu jî di civîna çapemeniya li gel hempişeyê xwe yê Almanya Heiko Maas de careke din teqezî li ser mayîna hêzên xwe yên li Lîbyayê kir. Çavuşoglu îdia kir ku hebûna hêzên wan yên li Lîbyayê rawa ye. Hebûna hêz û çeteyên biyanî yên li Lîbyayê xeteriyeke mezin li ser rewşa li welat daye avakirin. Li gorî rapora dawî ya Neteweyên Yekbûyî derdora 20,000 çeteyên biyanî li Lîbyayê hene. Piraniya van çeteyan jî ji aliyê Tirkiyeyê ve bo herêmê hatine şandin. Almanya'nın da katkısıyla Avrupa Birliği ile ilişkilerimiz Koma welatên G7 careke din helwesta xwe ya li dijî Rûsya û Çînê diyar kirin. Welatan ji ber zordarî û binpêkirinên mafên mirovan Çîn û Rûsya hişyar kirin. Welatên Koma G7 di nava hefteyê de li ser mijara Çîn, Rûsya û vîrusa koronayê li hev civiyan. Wezîrên Karê Derve yên G7 di derbarê mijarên qala wan hatî kirin de daxuyaniyek hevbeş ya ji 12,400 peyvî pêk tê weşand. Di daxuyaniyê de îşaret bi kiryarên Rûsyayê yên li dijî Ukraynayê hate kirin û hate gotin, Rûsya bi gefxwarina xwe ya li dijî Ukrayna pêvajoya demokrasiyê xera dike. Çîn jî di mijara binpêkirinên mafê mirovan û bi hêza aborî zextê li welatan dike hatiye tawanbarkirin. Di daxuyaniyê de bo her du welatan ti cezayeke zelal nehatiye dayîn. Welatên G7 careke din teqezê li ser wê yekê kirin ku wê bi hev re li dijî zextên aboriyên ku Çînê pêk tîne û hewldanên Rûsyayê yên agahiyên qirêj rawestin. Di mijara vîrosa koronayê de jî welatan ragihand ku wê ji bo bihayeke hîn kêmtir yên derziya li dijî vîrosê kar bikin. Hêjayî bi bîr xistinê ye ku koma bi navê G7 ji Kanada, Fransa, Almanya, Îtalya, Japonya, Brîtanya û Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê pêk tê. Belê her Dewletên Yekbûyên Amerîkayê jî bang li Rûsyayê kir ku gavên xwe yên êrişkar yên li dijî Ukraynayê bide rawestandin. Wezîrê Karê Derve yê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Antony Blinken piştî civîna welatên G7 berê xwe da Ukrayna. Antony Blinken îşaret bi hebûna hêzên Rûsya ya li sînorê Ukraynayê kir û wiha got, Tevî vekişîna beşek ji hêzê, Rûsya hîna di asteke zêde de leşker û tiştên ji bo wan pêwîst li herêmê hiştiye. Di serdanê de Blinken bo Serokdewletê Ukrayna Vladimir Zelenskiy re civiya. Wezîrê Karê Derve yê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Blinken ji bo Zelenskiy anî ziman ku Serokê Amerîkayê Joe Biden jî li benda hevdîtinê ye. Rûsya bi veguhestina hêza ya li sînorê Ukraynayê re bûbû sedema cihê bertekên welatên rojavayî. Vê yekê jî hiştibû ku di nava xeta Kiev-Moskovayê de aloziya heyî zêdetir bibe. Li gorî raporên Yekîtiya Ewropa, Moskova derdora 100, 150 hezar li sînorê Ukraynayê kom kiribû. Є концентрація російських сил найбільша з 2014 року. І пане президенте. Belê di demeke ku agahiyên vekişîna hêzên NATO û Amerîkayê ji Afxanistanê tê weşandin de Pentagonê vê carî agahiyeke nû avêt naverastê. Pentagonê ragihand ku di demeke hêzên wan ji herêmê vedikişin de bi navê tevdîrên parastinê hêzeke nû dê bişîne Afxanistanê. Wezareta Parastinê ya Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Pentagon tevdîrên xwe yên li Afxanistanê zêde kiriye. Berdevkê Pentagonê John Kirby di daxuyaniya çapemeniya rojane de ragihand ku wan jimara balefirên Bombardumanê B 52 jî zêde kirine û kirine şeş. Beriya niha çar balefir li herêmê hatibûn bicihkirin. John Kirby îşaret bi ewlekariya hêzên wan yên li herêmê kir û got, Em di çarçoveya parastinê de plana şandina hêzeke nû dikin. Ji bo vekişîna di nava ewlehiyê de pêk were, em tevdîrên xwe digirin. Kirby di dawiyê daxuyaniya xwe de anî ziman ku fermandariya hêzên Afxanistanê di wê hêzê de ne ku bikaribin xwe biparêzin. Belê her piştî 31 salan ji rakêşiyê hevdîtinên veşartî pêk tên û peyamên pesindayînê jî têne dayîn bi malovaniya Iraqê, Erebistana Siûdî û Îran hevdîtinên veşartî pêk tînin. Serokkomarê Iraqê Berhem Salih got, zêdetirî çend caran li Bexdayê malovaniya civîna di navbera Riyad û Tehranê de kiriye. Mîrê Siûdiyê jî bi gotinên xweş pesnê Îranê da û diyar kir ku ew dixwazin li gel Tehranê hevpeymanek û hevkariyeke baş bikin. Serokkomarê Iraqê Berhem Salih têkildarî rewşa welat, malovaniya ji bo Îran û Erebistana Siûdî ji Saziya Lêkolîna Enstîtuya Beyrûtê re axivî. Têkildarî pirsa çend tûrên danûstandinên Erebistana Siûdî û Îranê pêk hatine, Salih got. Zêdetirê çend caran hevdîtin pêk hatiye. Salih li ser mijarê zêdetir agahî parve nekir. 29 Gulanê hikûmeta Iraqê ragihand ku Serokwezîr Mustafa Kazimî navbînkariya dawîkirina rageşiya 31 salan ya di navbera Îran û Siûdiyê de dike. Her wiha destnîşan kir ku Mîrê Siûdiyê baweriyê bi diyalogan tîne. Girêdayî serkirdetiya Îranê jî li herêmê guhertin hene. Li gorî çavkaniyeke hikûmeta Iraqê ku hefteya borî ji AFP'ê re ragihandî, şandeyeke Erebistana Siûdî bi serokatiya Serokê Îstixbaratê Xalid bin Elî û şandeya Îranê ya bi serokatiya Sekreterê Giştî yê Konseya Bilind ya Ewlehiya Netewî Elî Şemxanî destpêka meha Nîsanê li Bexdayê civiyane. Mîrê Erbistana Siûdî Mihemed Bin Selman jî di bernameyeke televîzyonê de bi gotinên xweş pesnê Îranê da û ev tişt anî ziman, Îran welatekî cîran e, em dixwazin têkiliyeke baş pê re deynin. Bin Selman teqez kir ku ew naxwazin rewşa Îranê zehmet be, berovajiya wê hêvî dikin ku ber bi başî û mezinbûnê ve pêşkeve. Ji bo pêşketina li herêm û cîhanê bercewendiyên me bi hev re hene. Belê her Yekîtiya Ewropayê jî bang li Îsraîlê kir ku dawî li avakirina bicihkirinên nû yên li ser xaka Filistînê yên ku dagir kirine bêne. Ji Ofîsa Berpirsê Bilind yê Polîtîkayên Ewlekarî û Karê Derve yê Yekîtiya Ewropayê Josep Borrell li ser mijarê daxuyaniyek hate dayîn. Di daxuyaniyê de bal hate kişandina li ser avakirina cihên nû yên li herêma Har Hamo û herwiha wiha hate gotin. Li herêma qala wê tê kirin 450 avahiyên nû têne çêkirin. Bi vê yekê re tê plankirin xeta navbera Rojhilatê Qudis û Beytullah were girtin. Dewlet li ser vê yekê jî ti hewldanên çareseriyê napejirîne. Li herêmên Filistînê yên hatine dagirkirin û avakirina cihên nû weke derqanûnî jî hate pênasekirin. Yekîtiya Ewropayê di daxuyaniya xwe de careke din banga xwe ya rawestandina ji bo planên li ser herêmên ku ji aliyê Îsraîlê ve têne meşandin dubare kir. Her wiha bang li hikûmeta Îsraîlê hate kirin ku dawî li tundiya li ser Filistîniyan pêk tîne jî bêne. Tevî van bangan li Rojhilatê Qudisê hovîtiya leşkerên Îsraîl ya li dijî Filistîniyan jî dewam dike. Belê kolanên Kolombiyayê veguherîne qadên şer, xwepêşandêr li dijî siyaseta hikûmetê ya têkildarî aboriyê diqîrin, hikûmet jî bi bilindkirina asta tundiyê bersiva daxwazên xwepêşandanan dide, di encama xwepêşandanên tenê heft rojên li Kolombiyayê de 24 kes hatin kuştin û nêzî hezar kes jî birîndar bûne. Xwepêşandanên aştiyane yên ku 28 ê Nîsanê li dijî pakêta reforma bacê hatibû destpêkirin ji hêla polîsan ve bi tundî hat bersivdan. Ji wê rojê ve li kolanên Kolombiyayê dengê sloganên xwepêşandêran û guleyên hikûmetê kêm nebûne. Ev tundiya heyî bû sedema ku 24 kes werin kuştin û zêdeyî 900 kesî jî birîndar bibin. Her wiha 500 kes jî bi sûcên tundiyê hatine girtin. Li paytexta welat Bogota Xwepêşandêran heta qada Bolîver a dîrokî ku navenda xwepêşandanan e, meşiyan. Li Medlînê ku duyemîn bajarê mezin ê welat jî bi hezaran xwepêşandêr li qada bûn. Kiryarên polîsan yên li dijî xwepêşandêran şermezar kirin. Li navenda bajarê Calî jî xwepêşandêran rê li pêşiya trafîkê girtin. Komîsyona Mafê Mirovan a Amerîka li ser bûyerên li Kolombiyayê daxuyaniyek da. Komîsyonê bikaranîna polîsan ya hêzê li dijî xwepêşandêran şermezar kir. Ofîsa Ombudsman a Kolombiyayê jî diyar kir ku ji destpêka xwepêşandanan ve 89 kes winda ne. Colombianos, quiero hacer la siguiente declaración en compañía de nuestra vicepresidenta, la doctora Marta Serokê welat Ivan Duque anî ziman ku ew ji bo diyalogên bi nûnerên rêxistina sivîl re amade ne. que han sido víctimas del vandalismo. Xwepêşandanên ku başîtî dest pê kirin veguherîn tundî û kuştinê. Li zêdeyî 50 bajarên Kolombiyayê bi hezaran kes daketin qadan. Gelek otobus, stasyon. Bank û mobîlên kirîn û firotinê zirar dîtin. Li gelek bajarên welat qedexeya derketina derve hat ragihandin. Di encama protestoyên tund yên xwepêşandêran de di duê Gulanê serokê welat Dokî biryara paşvekişîna ji pakêta reforma bacê dabû. Li bajarê Barcelona yê Îspanyayê jî xwepêşandanên piştevaniya bi çalakiyên li Kolombiyayê re hebû. Belê vîrusa korona ya ku bela xwe ji cîhanê venake herî zêde van demên dawiyê bandora xwe li ser Hindistanê kiriye. Li welat danên herî zêde ya mirana ji ber vîrusa koronayê hatin tomarkirin. Tenê di nava 24 saetên dawiyê de nêzî 4000 kes ji ber vîrusê mirin. Li Hindistanê di nava 24 saetên derbasbûyî de 412262 kes bi vîrusa korona ketin û 3980 kes jî mirin. Ji roja belavbûna vîrusê li welat heta niha ev weke daneya herî zêde ya ku hatî tomarkirinin. Bi van daneyên dawiyê re jimara pêketiyan gihişt 21 milyon û 77410an û ya kesên mirî jî gihişt 230168 an. Heta niha li welat nêzî 30 milyon kes derziya li dijî vîrusê bikar aniye. Ji ber jimara zêde ya pêketiyên vîrusê li nexweşxaneyên welat jî cih nemaye. Ji ber vê yekê ji cihên sîporê û baxçeyên giştî jî ji bo korona tên amadekirin. Miriyên ji ber vîrusê jî li kolan û baxçeyên bi awayeke komî têne şewitandin. Li Iraqê ji bilî pirsgirêkên ku ji ber nexweşiya vîrusa koronayê derketine holê rêjeya bêkarî û hejariya bi awayeke berbiçav jî bilind bûye ji çar Iraqiyan pêwîstiya kesekî bi alîkariyê heye. Iraqê di warî çavkaniyên sererd û binerd de welateke dewlemend e. Rezervên neftê yên cîhanî 11% li vî welatê ne û di rêza neh emîn de cih digire. Her wiha 9% fosfat a cîhanê jî li Iraqê ye. Lê tevî vê dewlemendiya xwe jî welat di nava hejariyê de ye. 2019an xwepêşandan û nerazîbûnên mezin rûdan û daxwaza reform û başkirina xizmetguzariyê hate kirin, lê ev daxwaz di odeyên hikûmetê de hatin paşguhkirin. Li gorî zanyariyên ku çavkaniyeke ji Wezareta Plandanînê ya Iraqê dane ajansa Rojnewîsê, li tevahiya Iraqê rêja hejariyê gihiştiye 27%. Li gorî raporên fermî, di sala borî de li parêzgehên navîn ên Iraqê rêja hejariyê wiha ye. Li parêzgeha El Mesan 52%, li El Dîwaniyê 48%, Mesyan 45%, li Zîqar 44%, her wiha rêja bêkariyê jî derketiye 20%an. Ev yek jî tê wateya 11 milyon Iraqî di bin sînorê hejariyê de ne. Şirketa SpaceX ya roket peyk û fezayê ya Dewletên Yekbûyên Amerîkayê piştî ceribandinên dirêj karî wesayîta Starship ya CN-15 ji bo bişîne Marsê bi awayeke serkeftî daxe û cihê ku lê plan kiriye. Beriya niha şirketa SpaceX çar caran wesayîta fezayê ya ji bo ceribandina rakiribû lê di dema daketinê de bi ser neketibû û teqiyabûn. Di ceribandina pênc emîn a Starship de wesayîta fezayê deh deqeyan li asîmanê ma. Di ceribandina li Kendava Meksîkayê pêk hat de piştî bilindbûna deh kîlometreyan CM 15 daket. Starship bi awayeke serkeftî li cihê hatiye diyarkirin daket. Li cihê ku keştiya fezayê lê hatî danîn ji bo şewat pêk neyê hatibû şilkirin. Wesayîta beriya niha di ceribandinên xwe yên lehî kalona 2020an Duyê Sibat, sê Adar û şeşê Nîsanê de dema daketinê de teqiya bû. Damezrêner û rêveberê şirketa fezayê Elon Musk bi riya roketa Starship plan dike ku bar bibe Heyv û Marsê. have ignition. Starship heading back to the landing zone. Belê bînerên hêja me hewl da di nava 20 deqeyan de bûyer û geşedanên herî serekên li cîhanê ji we re parve bikin. Heta roja şemiyê bibînin di nava xêr û xweşiyê de. Her şad û bextewar bin.